Silav û dem baş bînerên Badînan Sat û bînerên hêjayên Îvara Badînan. Carekê em hatin xizmeta hewayên berêz û xweştivî û ciwantirin rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Abdullah qebîl bikin. Bîra bîneran em hemî dizanin ev rûke yazdeyî Adarê ye anku roja rizgarkirina paytextê Kurdistanê Hewlêrê ye, paytextê geştyarî pîroz e li miletê Kurd û pîroz e li xelkê xweşewîstê bajêrê Hewlêrê. Bîneran helbet em ji bîr nekin duhî roja cilûbergên Kurdî bî bi tevaiya yanî pitiriya ew ê li ser Facebookê wêneyên xwe belav kirî cilûbergên Kurdî kiribîne ber xwe û rismên xwe belav kir bi rastî cihê keyfxweşî bî û dilê mirovî pê gelek xweş dibî digot yanî ev sala ji salên raborî pitir ku Girîngî bi cil û bergên kurdî tê te dan ku wekî yadeka neteweyî ye. Helbet di meha Adarê de hemî yadên neteweyî ne bo miletê kurd. Ev rûke jî wek dibêjin em dê behsa babetekî kin, babetê me her çend dîr e wekî dibêjin. Ya da raperînê yan jî cilûbergên kurdî lê me dihî dît li qutabxanan ahengek geran bi bûne yekî bijin bi helkefta cilûbergên kurdî û wan qutabiyên ciwan û mamosteyan û xwîndkaran hemiya cilûbergên kurdî berxwe kiribîn û gelek gelek xwe ciwan razandibîn cilûbergên kurdî. Her derbareyê qutabxanan em dê beref qutabxaneka îvariyan çîng û behsa wê qutabxanê kên ka ca rewşa wê qutabxanê çawa ne û ew çawa serederiyê digel qutabiyê dixwe dikin û her wiha jî serederiya mamosta û rêveberê wê qutabxanê çawa ne. Bo mêvandariya ev rûke jî ban babetê me ev rûke me rêzdar xanima hêja Hûjîn Mistefa rêvebera qutabxana şaristan ya îvariyan ya kiçan Mêvan kire bo îvara Badînan da ku bersiva me û ya hewa biditin. Xanima hêja Hojîn Xan gelek bi xêr hatî bo îvara Badînan. Gelek spas Siham Xan, spas bo kenalê Badînan Sad bo vê mêvandariyê. Hêvî dikem em bişên di vê demjimêrê de tiştekê baş bo xelkekî pêşkêş kein. Gelek spas. Gelek bi xêr hatî spas bo te. Helbet wekî me behs kirî dihî yada cilûbergên kurdî bîn û ku qutabxana we jî îk ji wan qutabxana bî ku wekî bijîn cilûbergên kurdî kiribîne ber xwe û te behs kir te ahengekî ciwan jî we gêra. Bes em dê hindek babetên dî jî behs kin ev roka ji bilî wan ahengê ku têne kirin li qutabxanan em behsa qutabxanê bi xwe bikin yan bi taybetî jî ya şaristan Ku ji ber ku îvariyan e û taybetî jî ya kiçan e û bên li ser rêveberî ku cenabê te rêvebera wê qutabxanê ye. Baş e rêveber bi xwe û tê te wata çi yanî çi ramanekî didî yan çi pênasekê tu bo rêveberî dikî? Rêveber an ku em şên bijîn şexsê êkê geleka giring e yê ji hejî û hêja bît, yê xwedan bi spor bît, xwedan şiyan bîtin, bişêt cihê xwe biket ji gelek laya ve metelen çi ji layê zanistî ve bîtin, Ji layê perwerdiyê ve bibîtin, ji layê metelen têkeliyê bît, serederiya arîşa bîtin, dadweriyê bîtin. Armanca me vê axiftinê ew e wekî zanayek dibêjîtin ser şexsê êkê eger em leşkerekî çêkeyn ji kêrîşka dest pê ji kêrîşka bîtin û ser kirdê wê şêr bîtin gelek çêtir e em leşkerekî çêkeyn ji şêra Ser kirdê wê kêrîşk bît. Armanca wê vê axiftinê çi ye? An ku her her şikestinekê de, her serkeftinekê de, her başî û xirabiyekê de Hissetil Esed an ku pişka şêrî bo rêveberî zivrît. Çi ew rêveber e, rêveberê qutabxanê bîtin, rêveberê şerîkekê bît, rêveberê perwerdeyê bît, yanî an ku her rêveberekî bîtin. Belê kewate yanî rêveber gelek gelek esas e. Û başiya wî wan jî bijin wekî te behs kir îşaret bike wekî şêrî bite. Belê belê Hisat el Esed yanî her bo rêveberî zivrî. Çimkî ew ew bi vî rolê rabît ew wel wel dewrûbera biket yanî an tê de bi ser kevin an jî tê de bi ser nekevin. An ku em bijîn nûke em siyarê bideyîne şolî ku em bijîn swîç e yanî ew bi vî karî rabîtin. Kewate serketina her qutabxanekê zivirit bû rêveberî. Belê. Û yanî lawaziya jî her qutabxanekê jî her zivirit bû bo yanî bara pitir dîtina min dîtina min çimkî ew bo çona te belê belê bo çona min her zivirî bo rêveberî an ku Hisat el Esed an ku em şên bêjîn pişka şêrî her bo rêveberî zivirîtin. Baş. Rêveber yanî enkî bêjin rêveberê serkeftî kîşk e an kîş rêveber em şê bêjin serkeftî ye yanî sal û xetê tu wî taybeten gel ser yanî gel rêveberekî dî? Belê çi pê nevêt yanî her rêveberekî yan jî her kesekî divêt pêşkeftî. Serkeftî divêt hinde sîfat li dev hebin. Meselen xwedan şiyanê pêz bîtin, meselen teqafet li dev hebît, rewşenbîrî, meselen em bêjîn rewşenbîrî çawa anku em bêjîn hemî tişta ji tiştekî bizanît û tiştekî ji hemî tişta bizanît. Merema vê axivnê çi ye? Meselen ke ez dihêm îxtîsasê min bîrkarî ye. Bêt ez hemî tişta ji bîrkariyê bizanim. Meselen ka bîrkarî çi lê têtin, çi tiştê nî tête tê de, meselen teknolojiya nû ke çi lê têtin, gotina wanê tête guherîn roj bo rojê. Bes heke ez bême ehyayê an cografiyê naçe bît ez bêjim manê ev îxtîsasê min nîne, ez vê çi jê nezanim, vê ez tiştekî ji wa jî bizanim, bes ez hemî tişta ji bîrkariyê her bizanim. Divê te meselen rêveber daîmen yê bi tehemil bît, yê bi sebir bît. Çimkî daîmen rêveber meredî gelek mewqifa ye. Çi ji êkcar yê di qutabxanê, çi ji layê qutabiyan bît, çi ji layê dêk û babê wan bît, çi ji layê mamosteya bît, çi ji layê xizmetkara bin. Divê di sebreka zêde hebîtin û digel mewqifê bi goncî meselen talîbek dihêt ya êciz e, mamosteyek dihêtin êcizî ye anî ya esabî ye. Vê di her yê miqabil wî serederiyek gel bête kirin. Û tiştekî dî gelekê muhim divêt barî bi xwe hebîtin, yê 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 xwedan şiyan bît, heza şûlî li dev hebîtin. Heke em bîne sîfatê tu gelek gelek in. Baş e wextê dema tê te hilbijartin ew rêvebere ji aliyê rêveberiya perwerdê ve belê. Bi çi saloxetê te yanî çi binama ku mercek bû rêveberiyê dana te yanî bû kesek bû bibite rêveberiyê Rêveber yani. Rêveber. Belê. Yani ez bêjim yani îxtîbar têne kirin bes ne îxtîbareke hosa ye meselen hiştî nûke meselen ev çime macistêrê hindek kefaat ji min dibên. Yan jî meselen heta ez kefaata nacih bim dê çim şinî du salê dîxînim. Xwezî bo rêvebera jî îxtîbareke îxtîbar pê hatba kirin. Meselen nûke dibît ne geleka bi zehmet bît heta ez bime rêveber. Bes heta ez derheqê vê rêveberiyê biderêxim a ew ya bi zehmet e ev ya muhim e. Yani kewta ew nûke ev îxtîbaratê te kirin dîtina te ne cihê xwe de ye baştir ba. Bo çûne yani bo çûne yani heker dîtina min heker îxtîbareke îxtîbar hat ba kirin yani ka kêm yani misteheqe vê rêveberiyê dîtina min da çêtir bîtin. Îxtîbar tê te kirin bes yani ne li wî rateyê meselen heke mirov çîte macistêrê yan jî mirov teqdîmî îşrafê biket yani îxtîbareke îxtîbar pê hat ba kirin. Ciwan e. Te behsa hindek kir ku divê ten rêveber her çi nebetin, hindek zanyarî ser babetên dî jî hebin ku heger îxtîsasê wî jî nebe, yanî taybetmendiya wî jî nebetin, bes her hindek zanyarî ser hebe da ku bişêtin yanî wekî dibêjin gel mamosta wî bixebitin ka bo çî bi başî nagehînit yan jî divê tim şêwaz wisa bête. Gelo hemî rêveber vî tiştî zan yan jî ev merce jî tê de nebîye wextê dibite rêveber ji aliyê perwerdê ve? Manê ji ber hindê ez bijim vêt îxtîbareke îxtîbar bête kirin. Yanî divêt bo rêveberî ya diyar bît yanî ji hemî nahiya ve yê şareza bîtin. Mike meselen ez çi ji îngilîziyê nezanim heko ez çi me seredana mamosteyekî ez sehkemê ez çi çi ji îngilîziyê nezanim. Ez ê çawa zanim ka ev mamoste dê çawa şer gehînte talibê an nagehînî tê. Divêt min hinde pêzanîn ser hebin. Yanî pişkeka yanî xuya çawa bît min ya biçik ser hebîtin. Baş e baş e bo çî yanî çawa têne jî girtin? Salên xizmeta wî tête hesabkirin bi te rêveber nûke yê wisa ne îxtîbar? Ji ber ku me wisa gulê bîya dibêjin min gelek sala ez mandî bîn me heqê min em ez bîm ez bimam bibim rêveber û ez nebîm rêveber û daymen behsa xizmeta xwe dikin. Gelo xizmetê li ber çav bigirin yan jî kesekî jêhatî bi lêhatî bi bi wî wekî bi wî cihî rastî yanî vî serdemî Bo her rêveberêtiyekê em kêm bijîn ne bes tenê li rêveberiya qutabxaneyekê bigete belku li her cihetekê bê tu kese jêhatî bitin bişêtin wî erkî deyîn te ser mila xwe wekî te îşaret bikir bi ciwanî bi rêve bibitin. Gelo yanî ew baştir e li ber çav bike yan jî salên xizmetê? Ne salên xizmetê çi eleqet pê ve nîne. Heke em di vê pêşkeftê bît meselen saeteka pêşkeftinê bedelî 10 salê yê ne pêşkeftinê ne. Yanî bes mirov tiştekê can pêşkêş ketin xilas mana ev ê berheve bo rêveber rêvebirina çi qutabxanê bît çi ya şerîkekê bît ya her tiştekî bît. Yanî hinde saloxet li dev mirovî hebin li dev kesê beramberî mirovî nebin. Ma heke ev saloxete li dev hemiya hebûn manayê ev e hemî şên bine rêveber. Manayê ev e me çi nekir. Belê. Baş e. Rêveber û mamosta hemahengiya wan çawa dibînî yanî? Gel êk. Serederiya gel êk mesela. Divê te serederiya rêveberî ça bitil gel ê mamosta. Belê. Bi dîtina min yanî divêtin lazim e rêveber digel mamostayê peywendiyeka ruhî hebêt ya hejêkirinê ya rêzgirtinê ya teqafetê. Lazim e ya wisa bît neyê te ser hindê mirov bêjît rêveber serederiya wî ya çawa bît gel mamostayê. Çimkî mamosta û rêveber êk rutbe ne. Hemî her du derçûyêt meselen peymangehê ne, derçûyêt zankoya ne, her du êk rutbe ne. Çênabît mirov bêjît meselen serediyara rêveberî digel mamostayê. Çimkî heke bes esasê vê axivînê çi ye? Divê hejêkirin û têgehiştin û rêzgirtin di nav xwe de belav bît. Çimkî heke ev elbêriya belav bîtin, kî te ku mamosta çî te polê ve dê digel qutabiyê xwe jî wisa bît. Te bîra min axivînekê îna di nav yabaniya de. Gotî carekê yabaniya îxtîra da gotî êdî em dê qemîsa şîna em qulpkê di qemîsa binîne sîngî em dê qulpkê di qemîsa beyne piştê. Merema yabaniya vê çend vê axivînê çi bû? Got heke nû ke ez Qemîsî bike me ber xwe, ez dê pêdivî harîkariya te bim. Heta tu bêyî bo min qemîsî girêdeyî qulpkê tu mane. Her ku te bo min qulpik girêdan, ev e eleqeteka ruhî di navbera min û te de çêbû. Û wisa gotî hejê kirin dê li ser yabanê belave bîtin. Û hema mirovî heş ê ku tu kir, heş şûlê xwe kir, encamê mirovî yê hedefa mirovî yanî baştir têtin. Ji ku mirov bes Dê mirov pêk ve karekî baş derkete. Belê. Gelek ciwan e dest xweş. Spas. Em bêne ser astê zanistiyê qutabiyan em bijin xwendkaran ku di îro de gelek caran dibêjin li hindek qutabxanan astê zanistî gelek baş bûye eger tu pirsê re hindek alî dî bikî dibêjin astê gelekî lawaz bûye û pêca eger zehf in herekê bû vê çendê bi dîtina xwe egerekê bû dibînitin. Em zanin hûn jî xan ça dibînin. Gelo ev rûka astê zanistî tu ça dibînî bilind bûye yan astê berev lawazî çi tune egerê Wê jî çi ne yanî? Çi bilind bûye çi nizm bûye? Rast e, em hemî hest pê dikin ku astê zanistiyê hatiye xwarê û ev e jî pêdiviye vekolîneka zanistî bo bête kirin ka egerên dakeftina zanistî çi ne û heta nû ke kesê xwe berpirs nezaniye ka kanê civak e, tak e, peyro program in, perwerde ye. Wekî zanayek li vêrê dibêjîtin eger te dît li welatekî astê zanistî berev xwarê bû û kesê xwe berpirs nezanî, mena wê ev welate berev xirabûnê ve ye. Mena wê divê di vekolînek bi vê çendê hebît. Kanê qutabî ne, mamosta ne, perwerde ye. Cihê daxê ye ku heta niha lêkolîn bo hîç tiştekê nate kirin. Tenê em egeran dibêjin. Yanî herek ji me jî dîtina xwe egerekê bo dibînitin. Baş e te got hat astê zanistî hatiye xwarê. Tu bêjî ji ber vê teknolojiya niha ketiye ber destê me yan jî tu bêjî mamosta hêdî xemxor nînin ku wek baş çi dibêjin wana xwe wana tu wana gotinê de baş nagehînin yan yan jî astê jiyana me welê hatiye em hêdî girîngiyê bi astê zanistî nadin ku astekî zanistiyê bilind me hebiten. Ez ê şêm li vê tiştekî bêjim. Belê. Li demê şerê cîhanî yê duwê sal 1945 ê piştî ew her du darbe Fiyabanê ketîn. Yaban ya serokê Yabanê mecbûr bûn çûn xwe bişkên xwe bişkênî dibû serokê Emrîka. Piştî serokê Yabanê çûye dev serokê Emrîka gotê em nehatîne ku şe'bê Yabanê bişkênî bû şe'bê Emrîka. Em ê dihatîn bes xwe bişkênî bi wê teknolojiya zanistî evanûke hîn gehiştînê. Aya em çi bikeyn em jî dê gehîne wê teknolojiyê. Piştî Yaban zivriye welatê xwe ve û kombûn digel qiyadêt xwe danayn piştî ser axivtîn gotî elasas em çi bikeyn dê vê xala reş ser Yabanê rakeyn. Dê çawa şên wel Yabanê keyn evê şikestinê ji bîr ken. Piştî gengeşe hatiye hatîne kirin gehiştine hedefekê got ya giring e em em giringiyê bideyne kertê perwerdê û avakirina zarokî. Gelek tekîd li avakirina zarokî kir. Got dê çawa em şên zarokekî ava keyn ser hindek binemayê zanistî yê yê pêşve pêşve birina miletî ku ev ev zaroke bişêt welatê xwe pêş bêxîtin û ava ketin. Li vêrê gelek tekîd li zarokî kir. Yaş min ve ev e hinde sîsteme têne danan meselen ev e sîstemê Grûpa ye, ev e sîstemê Brêtanî ye, yê Swêdî ye digel qutabxanê mutewesitê dest pê kir û îdadiyê. Yaş min ve heke digel zaroka dest pê kiriba tenê ev e boçûna min e. Yaş min ve da gelek can tebî. Rast e her du terefa başiyê dixwe jiyê tên xirabiyê jî dixwe. qonaxê xwe yê teyn. Nûke heke digel zaroka dest pê kiriba ekîd yanî wext pitir diviya metene şîna 5 sala da 6 sal hebin. Bes heger tu bêy digel mutawista û îdadiya sehkeyê belkî ziyanê tu yê pitir in. Baş e ev qutabiyê hatiye mutawistê an hatiye îdadiyê neyê berheve bê di vî sîstemî ew dî biketin birêve bedin çimkî ji biçîkatiya xwe nîşan nedaye. Dirist e. Derfetê bide min me peywendiyê heye Peyman gel me ye. Peyman xan kerem ke. Belê Peyman gel me nemaye. Hêvîdarim dubare peywendî me ve bikitin Peyman xan. Rastî tişê nimûnekî ciwan teyna ku wan hizir xwe hildikir ku di bingehî de vêtin em dest pê bikin û pê ve biçîn heta serê nek ji serî dest pê bikin êdî wekî te gotî qutabiyet me yê nukayê yê geşîne astekê ku êdî neşin vê sîstemî îstîab bikin ji ber ku çend sal li Wanê çûyîn bi sîstemê dî û niha şinîka vî sîstemî dest pê bikin heta mamosta jî gileyî lê dikin ku gileya hindê hene bişt em neşin ser vî sîstemî bi rê ve biçin yanî hindek dibînîn bijin gelek sanahî em dê şên bi rê ve bibin hindek piteriya wan gileyî lê dikin bijin cihê wê yan jî şêweyê rêniştina wan ne ev sîsteme ye. Baş e eger şîwe ne ew cih ne minasib bitin û şêweyê gotinê ne minasib bit û mamoste ne hazir bit û talebet me ne hazir bitin pêş wext çi kiriban baştir bî yanî yan jî em şên bijîn vî sîstemî desta jê berdin û bihêlin yan bo qonaxên seretayî dest pê bikin baştir e bîtna te. Bi dîtina min heko em dibêjin behsî perwerdê dikin em dibêjinê terbiye paşî te'lîm. Mixabin ke em dê bijîn terbiye paşî te'lîm. Terbiye bi tenê ketiye ser zimanê me. Em kar naînîn. Em re'sen çîne te'lîmê. Heke em qutabiyê xwe fêr keyne terbiyetê, otomatîkî te'lîm dê dîfirahêt. Heger qutabiyê me fêr bû meselen terbiyetê di hemî biwara de, ev xwe dê zanît wî hedef heka li ber. Ev xwe dê zanît heke bixînît bi wî çêtir e. A ev e xeletiya me ye. Em bijîn terbiye we te'lîm, bes em te'lîmê dest pê dikeyn. Lazim e terbiye bît paşî te'lîm. Ciwan e. Girîn xan gel me bizanim. Girîn fermo. Alo. Kerem ke. Çawan. Ser çava zor spas. Xevetna mêvana de dikem. Xev bin ser çava. Gelek spas. Bes min diya yani Belê. Daxwaza kesê wê bikem û ez qutabiya qutabiya wê bûm li amadeya tava. Belê. Dest xweşî lê dikem û ya derketî bît inşallah û te vê jî motî dikem. Gelek spas. Baş e zor spas Girîn xan. Baş e tamam. Dest xweş bo te jî zor spas. Belê Hojîn xan bi rastî divêtin yanî em her kî bêjin dest bavêjin her tiştekî nî bêtin em ji bingehî dest pê bikin ji zarokê xwe. Kesatiya Avakirina kesetiya zarokî zor giring e wekî te îşaret pê kirî. Belê çawa em dê kesetiya wî zarokî dest pê kin? Te behs kir te got em yekser çin telîm yanî em yekser çine zanistê em ji bîr dikirine perwerde. Belê perwerde giringtir e ji hindek wara de perwerde giringtir e ji ber ku heke me perwerde kir û me kesetiya wî ava kir ew xwe dê zana yanî rêka xwe dê zan dizane jiyan pêdivî bi çi heye belkî kesekî serkeftî jî bi te dahatî de. Belê. Lazime xweş ew diya dest pê kir, baş baxça dest pê kir. Ji baxça lazime dest pê kir. Rast e nûke baxçeyê şûlê xwe dikin. Bes baş e ma çê dibîtin sîstem ji mutawista edadiya dest pê biket û baxçe her wekî xwe bin. Manê çê nabî divê ji sifirê dest pê bikin. Her tiştekê mirov ji niqtayekê dest pê biket çêtir e. Wekî zanayek dibêjîtin heger ez hêdî hêdî biçim bo serkeftinê bo min çêtir e ez bi lez biçim û paş xwe bisifirim. Halvêrê mirov hêdî hêdî bila mesela wextî bît ne mesela hindek ziyanê dî bên. Belê. Dîtina min wisa çêtir e. Belê. İlham Xan gel me bizan İlham Xan dê çi bêjte me. Fermo İlham Xan. Salam baş î? Ser çava zor spas. Ez xêratina mêvana te dikim. Gelek spas. Destxwejî ji bernamê te dikim. Rastî bernameyekî serkeftî ye gelek. Gelek gelek spas. Belê bes min nekirî ku ez destxweşiyê li mamoste Hojînê bikim. Rastî hindî bo bêjim kêm e. Çimkî mamosteyeke gelek geleka serkeftî ye û cihê xwe nav dilê hemû qutabiyan jî de kiriye. Ez çi bêjim kêm e beramberî wê. Tenê ez çavê maçî dikim û daxwaza serkeftinê bo dikim. Gelek spas. Îlhamê. Gelek spas bo te İlham Xan. Diyar e tu keseka berketî ji ber hindî jî êve qutabî te peywendiyê me ve dikin û destxweşiyê li te dikin zor spas bo hewayên hêja. Destxweşiyê li Hojîn Xanê jî dikin hêviya serkeftinê bo te dixwazim. Divê ten tu yanî eve nimûneyek e nimûneyekî ji wan mamosta û wekî bijin rêveberên serkeftî ji ber hindî jî qutabî dîsa dilxweş in. te û razî ne ji cenabê te. Me behsa avakirina kesatiya zarokê xwe dikir. Baş e niha rêveberiya hewa kî bêje qutabxana hewa. Belê. Kesên temenê mezin de tên wergirtin. Belê, belê. Bijnê îvariyan yanî. Belê. Ew kesane ev ê qutabxane xilas bûyan boçî dijne îvariyan? Merema vekirina qutabxanê di êvariyan ew qutabxanê spêdehiyan ev ê du sala saqit bin me nevêt li mala xwe birî nexarê yanî hindî mecal hebît bo xwandinê berê qutabiya bi dene qutabxana pitir asê zanistî pêşkevît pitir şên çin ezmûnê xwe bikin pitir şên bixînin ev medresa êvariyan ya vekirî da qutabiyê me demê du sala saqit bît bêt derfeteka dî peyda bîtin bêt li qutabxanê di êvariya jî bixînîtin. Belê. Belê niha zehmeteyê dî bo hewa heye. Ji ber ku ev ew kesan mesela du sala sê sala derneketîne di polet xwe de û bêumîdiyek defan diriz bî yanî kî dibêjin kartêkerî jî li deronê wan kirî ku çend sala hewl day her maye di pola xwe de û di mayîkê encam hatiye dev hewa hatiye wergirtin ku berdewamî bidite xwendina xwe. Li vê rê em ê behsa serederî bikin ka hîn çawa serederî digel kesekî wisa dikin ku ew çend sala yê li medresa xwe yanî mayî di pola xwe de û dîsa Di mahîkê hatî dev hewa belê paşî bersivam de ez ê hewarê wergirim. Fermo hewar. Hewar. Gel me nemoye? Belê. Baş e her hal spas bo jî wisa diyare heta me wergirt gel me nema. Belê. Veca peywendî dî me dîsa. Belê awaz kerem ke. Alo ev dem baş. Dem baş ser çava. Destpêkê bi xêrat namê vana te dike. Gelek spas. Gelek spas. Destxweşiyê li bernameyê te dike. Her sax bî bijît. Ê bi rastî bi rastî yanî fikrê vê mamostayê gelek bi ciwan in. Ê min divê pirsyarekê ji vê rêveberê bike. Fermo. Eger hato eger hato qutabiya wê tûşê arîşeyekî bû. Yanî avê ev rêveberetê tî mewqifî de digel wê qutabiyê çawa bîtin? Wek çi arîşekê? Eger hato qutabiyê wê yanî her cure arîşeyek bi gelek cara qutabî tûşê arîşeyek bite arîşe digihîte xwendingehê jî yanî aya mewqifê midîrê yanî dê çawa bitin gel wê qutabiyê? Belê. Sere deriya wê. Dirist e. Geşt. Baş e zor spas Awaz Xan dest xweş. Hewar gel me fermo dubara ez bizanim peywendî me vekir. Hewar Xan fermo. Êvar baş. Kak Hewar belê bibûre daxwaza lê bûyîn kak Hewar fermo. Pêşekî destxweşiyê li cenabê hewa kam. Gelek spas. Û bi xêra kina wî bê birêz dikim. Gelek spas. Belê. Pirsyarekî xatinî heye. Kerem ke. Belê dîsa kerme nema. Em berdewamî dine bersiva pirsyara min de poşem dê êne ser babetê awazê behs kirî ji ber ku her em da behsa wî babetî ken. Belê. Nuke vekirina hinde cûrêt medresa dibînî meselen vekirina medresa spêdehiya yan ya êvariyan ya lez yan ya peşîmana merem pê eveye berê qutabiya bidene qutabxanê. Heger hat û her qutabiyekî arîşe kir me wel qutabxanê kir berdirî reş kir ev qutabiye nema li medresê yan jî me neqil kir ji vê medresê bo medresa dî me wisa ber teng kir ev qutabxane hêla menayê eve em çi nakeyn? Yanî berama qutabxanê ewe berê xelkekî bîne qutabxanê. Yanî kewta yanî ev wek bijin handaneke bûyî Belê. ku bêumêd nebit û her dîsa şit berdamî bidit belê bi rêkayê îvariyan berdamî bidit Berdamî xwendina bidite xwe. xwendina xwe, belê. Baş e çend sala şit berdamî bidit yanî her keret ma tu polê de çend sal e? Bes salekê heqê hê li dev me bimînît. Piştîngî dê çît xaricî de din. Bes salekê? Salekê belê. Piştîngî dê çît xaricî de din. Sebere axifna wê qutabiyê got çawa arîşê digel ew dî bikin, digel qutabî bikin. Meselen nûke heke êk tûş arîşekê arîşekê bû belê. Yanî ez hîvî dikim meselen aha ku êkî arîşek hebîtin, uquba wê, sizayê wê li dîf xeletiya wê bîtin. Ne li dîf wî cewî bît ew cewê meselen karê veber di nav de ye an an mamosta di nav de ye. Nûke meselen ez ê ji xwe bêjim ez dê hême qutabxanê Belkî qutabiyêt min meselen direng hatin, mamosteyêt min meselen neçûne jor. Yanî komeka arîşa bû min çêbû, ez cewê min têk da. Heger hat û talîbekê arîşe kir, ez hatim, min uquba wê. wê ji xeletiya wê pitir dana, ev e dê xeletî bo min zivrît, ev uqûbet di serê min de şikêt. Lazim e sizayê qutabî li dîf xeletiya wê bîtin, ne li dîf wî cewî bît ew cewî rêveber rêveber nav de bîtin. Û bo her sizadana jî me me lijneyê teyîn metelen lijne dê pêkêtin ji sê çar keseka metelen du kesêt îdarî û du kesêt yêt mamosteyan. Ev lijne jî metelen heko ewilî arîşek çê bît ewilî ka dê tehdîa wez'î ken. Çê nabît resen mirov qerarê bidet. Her qerareka mirov det wextê mirov yê êciz anî esabî ew qerare ya xelet e, dijî mirovî ye. Ji ber hin belê. Bes derfetê dem peywendî me tên em dîsa dêne ser wê lijnê û axivîn. Mêvanê gel me fermo keko. Kak Mêvan. Alo, selam aleykum. Selam, ser çava. Ez xêratina mêvana te dikim û me çend pirsyara jî ji cenabê mamoste hene. Kerem ke. Ev mamu ev qutabiye çend heta çend dersa bikeve dê yani teafî kirin û dûrna min ya eva behsê qutabî û saqibîna qutabî jî ya ji min ve hemî ji van telefona û ji van bilêtoa û Facebooka derdim naxwînin. Şevê heta nîva şevê qutabî ya did Facebookê xebitin û telefona û kamîrê û siharê ji dişin medresê eva çi serî de neçû. Hindî mamoste ji bo bê ji xwe ne muşkî hemî ne ji mamoste ye. Mamosteyê dil naceh bibe dest telebe bi xwe harîkariya xwe nekir û ez spasiya hatim. Zor spas bo te jî kak Mêvan dest xweş. Kak Îdrîsî digel me fermo. Belê êvar baş. Êvarî baş ser çava. Xêretna mêvana bernameyê dikeyin. Gelek spas. Dest û şil te dikeyin belê. Memnûn sax bî. Destpêkê min piçekî berê xwe da bernameyê û kereba me çû. Piçingê belê min nezanî ka biristeyê se mamostayê derbareyê helsengandina wê an jî pênasayê bo rêveberî çi ye û û kanî çi pênase da ser rêveberê çalak û zîrek û yê serkeftî. Ez dibêjim rêveberê serkeftî pêtiviye çend heke dibêjin çend xalekê diyên dest hebin. Yek xwedan kesayeteke pêz bîtin yanî kesayeta xwe pêz bixîtin di nav mamosta dav qutabxanê dest qutabiya. Ya duyê pêgiriyeka temam ketin wan yasa û rênimayê tê bo ji perwerdê tên. Ya sêyê ez dibêjim Rêveberê yê serkeftî ew e ku yê yek mesafe de bîtin li navbeyna hemî mamostayê. Yanî kewete ta giriyê û du berekiyê û an jî kê destxişandinê li yekî neketin li yekî diketin qanûnê serekî tatbîq ker serekî tatbîq neketin ev e dê rêveber yê serkeftî bîtin. Her wisa jî kê pêtiviye rêveber Yanî rewşenbîrek ku giştî li def hebîtin, şiyanê daxistinê hebîtin, şêtin giftûgoyê beramberî wextê her şekî navbeyna qutabiyekî mamostayê çê bîtin, navbeyna qutabiyekî û qutabiyekî çê bîtin, bizanîn dê çawa hev kewtê girtin. Yanî rêveberî ez şên bijime te hêşta gelek xalê yê teyn yê bişekî em seb rastîn yanî zorbeya Ew medresê dixwarin bo çi dibin? Ez dibînim ku wê kaskê rêveber heke yê xudan şan nebîtin, hevsûçewta wî ya dirist nebîtin, rênmayê yê terbiyê dirist ku bijin newergirtin û qanûnê dirist tetbîq neketin wê kaskê ew medrese sekî mamosta yê neyê pêgîne bi dewamê gelek qutabî teqrîben yê dîdê dijî mamosta gelek car rawestîtin çunke helwîst nîne. Belê. Gelek cara dê Baş e. arşena beyna xwe mamosta jî çê dikin. Sera imtîhana da sera kî dê berî ka kê imtîhanekê Belê kak İdris. Belê zor spas bû cenabê te dest xweş bû de. Zor spas ez bijim te gelek behsa babeta kirin yanî rêveberî jî ez barim Hojîn Xan gelek îşarete van xalan kirin ev ê kak İdrisî behs kirîn. Ferq û cudahî û duberekî ji navbeyna mamosta de nekitin. Peywendiyek dî me ez barim. Rizgar, kak Rizgar fermo. Êvarî baş. Êvarî baş ser çava. Xêra navê wanê te tê. Zor spas. Dişim piştire girêge. Belê fermo. Oya ev oya ev kitêbê em yanî di qutabxanê de dixînîn. Eger hejmara van yanî van kitêba qutabxanê de bêne kêmkirin Ez bînim dê dê yanî osê xwendinê baştir bît. Çimkî yên qrîbel yanî pola dehê, yozdeh û dozdeh nêzîk û 13 kitêb yanî ez bînim yanî 13 kitêb gelek in. Ka çi wek bînî vî tiştî. Û pisîro duwê jî sebaret yanî medelê medelê bû yanî dozdeh dehê yozdeh yanî gotî dê medel bû şeşê do qizî. Ka erê çi ew çi wek bînin vê ediyê. Pisîro min ew e. Yanî çawa bes em tênegeştin medelî çawa? Yanî gotî medelê dehê û yozdeh. Dê bû dozê tehsîl kirin. Belê, belê. Rêya seyri ku ev e baş e bo qutabî an ne. Baş e geheşt. Belê. Belê. Hojîn xaneke tu bersiva pirsiyaran dî. Her çendayî evana em dî rixistin ji pirsiyarêt me. Belê. Me behsa wê lijnê dikir ew lijna ku eger mamosta ke qutabiyekî arîşe kevit hîn çawa bi reka wê lijnê çareser dikin. Gelo hîn yekser biryarê didin yan jî dîvçûn heye û dîvçûn jî çawa tê kirin yanî dîv wê kêşa wê keçê çend yanî wê qutabiyê çend çi kiçe çi kure an jî Li nav qutabxanê de hîn dîvçûnê dikin. Belê. Demê arîşeyek çê bît yanî hindî mirov di nav hedefî de bît çêtir e. Yanî mirov zanîtin ka çawa çê bûye. Şîna êk bêjît û yê dî bêjîtin. Heke mirov di nav hedefî de nebît mirov cida cida bînît. Metena heke navbera qutabî qutatbî de bît yan jî mamostayê qutabî de bît mirov êk êke bînît tenê digel baxvît. Yanî pîçekê wet'ê wî hate ketin xweş ketin. Şinî mirov bêtin ev ev lijne pirîn te xwarê baş e em çi çi siza bidanîn bo bo vê xeletiyê sizayê me jî metelen an dibêjin yanî li dîv xeletiyê ne li dîv wî cewî ew cewê em tê de an metelen ka wî cewê ne xweş bît yê xweş bîtin li dîv xeletiyê biçîtin metelen heger talîbekê yanî tiştekê ne gelekê mezin kiribît me sizayê teyîn ew jî cûr in metelen dibît em sê roja bikeyne xiyab an sê roja bikeyne fesl Yan jî em caba dê ku bavê tu firê keyn, bi şêweyekê can gel dê ku baba baxvîn, bijîn. Yanî ew jî hîn jî harîkar bin gel me, em vê qutabiyê pitir perwerde bikeyn, pitir berê wê bideyne xwendinê. Heger sidfe hat û metelen ev ê qutabiyê her ev xeletiye dubare kirin, em neçar kirîn, ji nîl vêrê em mecbûr în piştî em sozdariya wê çêkeyn, em neqil keyne medreseka dî. Baş e ew siza hîn dev xwe derdixin an siza bi weş rêveberiya perwerdê tên? Dîfrên mayên wa metelen dibêjin sizayê di qutabiya metelen an sê roj xiyabat in an sê roj fesl e piştî ew jî piştî tu sozdariyê çêkey piştî ev qutabiye her ya berdewam bî ser xeletiya xwe li vêrê em neçar bîn bête neqilkirin. Baş e ev bû qutabî te got bes bo mamostayî Gelek cara mamosta jî xeletiyê dike, gelek cara mamosta bi tawanbar e nek qutabî. Belê. Bo mamostayê bes ma heke em bên sekeyne metelen rêjê bara pitirê quta ez metelen heke mamosta 30 sedê xelet bît ez a barim dê qutabî 70 sedê xelet bît. Çimkî mamosta heta gehiştiye vî radey ekîd tiştekî hey. Yanî ekîd dê xwe li ber mewqifî girît ekîd dê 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 şêt metelen sere derê bêdeng ketin pîçekê wed'î hati ketin. Bes qutabiyê me Yanî hişta negehiştiye wî radey di mewqifa de şêb seyterê ser xwe biketin. Belê. Baş e gelek cara di polê de qutabiyek yanî xeletiyekê dikitin. Belê mamosta hemî polê siza didin. Ev e çawa? Aya di rênemayê perwerdeyê de ba hatine? Tiştekî wisa? Ne ne ebed. Ev e li ser şexsiyeta mamostayê dizivrîtin. Ka ew dê çawa şêt yanî vê arîşê hel ketin. Viya bît mamosta yanî hindê bizanît heko vê qutabiyê xeletî kir bes ew bête sizadan. Yanî te ruhişik wekî kurd bêjî pêk ve nesojin. Ew vica li bo mamostayê disivrîtin. Vê mamostayê hin şiyan hebin. Metelen xeletiya xwe dirist çareser ket. Metelen arîşa xwe dirist çêketin. Ne rabî te ruhişka pêk ve bisojîtin. Baş e. Ev ê li wekî dibêjin qutabxane hewe temenê wan çend e? Me malît 94ê teyn, ola me yêt mazin jî yê teyn. Ev xwe malît hesab ken meselen ji vî emrî heta vî emrî. Bes emir yanî ev ê şîkirî yan jî muwezîfa nagirîtin. Ev e hemî bi merema hindê ku hemî kes bên bixînin. Belê. Baş e kewate yanî em şên bijin temenê to ne wekî medresê diyê spêdeyan in ku temenê mezin jî digel wê teyn. Ê teyn şîkirîna xwe dan eyal in. Yanî Belê. Belê. Gelek. Vica xwe dan eyal meselen du erkê heye erkê mala wê û erkê belkî mazif jî bidin û bê bixwînin jî xwendina xwe jî temam kitin. Vî demî serederî çawa ne yanî ne zehmettir e bo hewa yanî hîn çawa teamul gel kesekek ku şiwa meztir e. Belê. Armanca hebûna mirovî yanî divêt mirov xizmetê beramberî xwe biket û mirov kesê wekî mamostayî nabînî tê berpirs ji vê çendê. Mamosta berpirs e ji ciwantirîn û pîroztirîn tişt li dev mirovî ew jî avakirina mirovî ye. Yanî em şên bêjîn mamosta endazyarê avakirinê ye. Yanî bo her kesekî. Metelen nûke heke em endazyara bînîn demê xaniyekî ava ken, metelen heger endazyarî ewilî blokê xwe xwar danan dê bînîn. Hindî bloka rast danît ev dîware otomatîkî dê xwar bilind bît heta serî. Bes heger esasekê can bû dana meselen ka ji wî esasî meselen ka çîmento ye, asin e, blokê diris in, piştî hingî 10 tebeqa bidanine ser wî esasî çi lê nahêtin. Dîsa bû qutabiya jî nefsî tiştî ye. Heger bes mamosta esasekê can bû qutabî çêketin meselen çi mişkîlê dîp serî bên, çi asteng bêne rêka wî de dê her dîp esasê xwe çîtin. Yanî naherifîtin. Belê. Her diçe me seferan bide çi te ser temenê biçîk yanî baxçeyan dest pê bikin vêtin esasî li wêrê baş perwerdekîn û pê bigehîn heta dikehine seretayî seretayî jî baştir vêca pê bigehîn û fêrî zanistê bikin ji ber ku ew qutabî an ke bijîn ew xwîndkarê ku li seretayî fêrî zimanî dibit an fêrî pîta dibitin gelek gelek giring e bûyî dema diçite polên diyên wekî dibêjin çi navendî û yan jî amadeyî. Eger seretayî fêrî van tiştan nebî wextê digihete navendî û amadeyî jî her dîsa lawazî pê ve diyar e ji ber ku di bingehî de fêrekî fêr nebîye baş. Dîtina min pa wisa ye. Gelekî ciwan e belê ev e ev e ya dirist e her tiştekî her karekî wekî te îşaret pê kirî ji bingehî vê yê dirist bitin wekî dibêjin esasê giring e esasê rast bitin her kar dê rast bitin. Baş e ew ê têne defa ew in ew ên ku Belê. Ew ê derneçûye xwendina xwe hêlayîn çend sal e û şinîka berdewamiyê didenê. Helbet divê çê bide wan gelek kêşe jî hebin yanî kêşeyên mala xwe, kêşeyên xêzana xwe. Ew kêşe çend tên dev hewa behs dikin yan jî wek kesên taybetmend hene ku guhdariya kêşê wan bikin bo wan çareser bikin. Heta nûke metelen hinde medresa metelen mamostayekê heyî metelen aha dîvam arîşa biçît. Bes aha çi medrese wekî medresa me pêdivî vî kesî nîne. Bes mixabin me nîne. Yanî lazime êk heba ya deronî. Metelen gel va cure qutabiya axewban. Metelen qutabiyeke heyî ê malî di 60 li def mehên 70 li def mehên. Evê qutabiyê metelen Pêdivî axifnê ye, lewaya hatiye qutabxanê, belkî meselen ji cewê nexweşiyê hatiye, belkî ji arîşê xwe hatiye. Meselen hekû têne qutabxanê rast e, ji ber qutab ji ber xwendinê têne qutabxanê bes gelek kesê me têne qutabxanê çunkî ji hinde arîşê dît revin. Heger me yanî îxtîsasekê deronî heba, digel va kesa axifba yanî da ekîd şiklekê cantir berçav bî, da zanistekê baştir pêk hêtin. Belê, gelek ciwan e. Bi rastî jî gelek kiçan em yanî gulê dibin dibêjit heker ne ji ber yanî malê ba ez ji ber malê direvim heke ez neçûm min xwendina xwe xilas nedikir yanî temam yanî diyar e ji ber cewekê direvet yan diyar e ji ber arîşekê direvet çi dibit arîşe jî nebit bes kes guhdariya wî kesî naketin yanî wî qutabî divêt baxavet belkî cewê malê de kes guhdariya Axiftina wê neket yan jî daxwazî tu kes cê be cê naketin. Ev e çi lê têt wekî dibêje fişarek li ser e. Belê tenê wekî te îşaret bikirî ez gelek yanî min ev tişte bihîstiye kiçikê dibêjin yanî an xwîndkar dibêjin ez çime medresê ne ji ber xwendinê û xelas kim belkî ez ji ber cewê malê direvim. Yanî bi rastî jî ev e kêşe vê dene em wisa wernegirin ku tiştekî Biçîk e yanî çi bi xwe dibêjitin. Belku ev evê dîvçon hebe tu te gotî. Cihê daxê ye ku heta nûke me vekulerên civakî di qutabxanan derînin ku vê tene her qutabxanekê ev kesatî ten tê de hebin bi taybet jî bo guhdar Belê vêca xwestin ya we jî ku kesên şînkirî ne xwedan mal in, xwedan eyal in, xwedan wezîfe ne. Helbet ev xwedan wezîfe jî her xwedan mal in. Kewte erkê we quristir be tu bên bixwînin. Baş e eger neyne qutabxanê yan jî lawaz bin dersên xwe de hîn çi dibêjine wana? Û ew wisa temenekê mezin de? Bi Xwedê her êkî ji wan yanî serederiyek pê divêt. Yanî hîn harîkariya wan dikin? Hindî ji me bêt yanî li dîv jiyanê me hindî di jiyan de bît em bigein. Çunkî qutabiyêt me ku me gotî bi eşkal û enwan e. Yanî her êkê serederiyek pê divêt. Nuke metelen heke em bêne qutabxanê spêdehiya teqrîben hemî êk temen in. Hemî metelen çêdibît mirov axivnekê bêjîtin Teqrîbî li ser hemiya tetbîq bîtin. Ya me ne. Metelen her bo deh qutabiya axivnek pê divêtin. Ji ber hindê em gelek pê divî yanî îxtîsasekê derûnî hebîtin bo va qutabiya welê biket metelen pitir berê wa bikete xwendinê, pitir pitir hizra xwendinê bikin, pitir asê zanistî bilind lêkin. Dîvçûna arîşê wan bikin bikin belê. Zor ciwan e. Em peywendî dî ji diwerkirin ji ber ku de gele nemîse li telefonê kak Salim li gel me fermo. Alo selamu aleykum. Selam ser çava. Dest xoşî ye li wa bernamecê we dikem. Her sax bî. Daxwaza serketinê ji we dixwazim. Gelek spas. Belê min çend pirsiyar û iqtirahatê te hene eger zehmet nebî. Belê eger bi kurtî be dê memnûn bim. Fermo. Baş e ser çava. بالنسبة يعني قطبخانة أفروكا يعني آية أف علمي أم بيت خواندن و تدريس كان محدودة عنا يعني شو يعني باباتت ما بس عندك باباتت محدود ما يسين بوشي معنينا وكي دولة الغربي مهارات حياة وتواصل بوشي معنينا مهارات سرعة الكتابة يعني شو مروف بلا سبين في بلا طريقة يشبركة حفظك وشي معنينا اختلاط الطعام لازم طريقة وشي معنينا عندك حالات وكي كأخصائي دروني حالة نفسية كمتابعة حالات دوان بك. وكي دولة الغربية وكي أمريكا بخوز يعني في هزار مدارس داخل كذنا مبادئ الحياة مبادئ التواصل مبادئ الكتابة السريعة. بوشي ما أستش جدايد عالمي أمنين شو بوشي آية أم أذكي من عن وزارة دعم مركز مجالي بوشي أمنه وكي خلقينه. بله. و باشه دست خوشی را gelek spas بۆ تەژی دەست خۆش کاک سالم. بابەتێکی گرنگ ڕاستی بەحەز کرد. کاک باقی گەلمە فەرموو. الو ابزامات بوش. دەم باش سەرچەوە. سام خان دست خوشی برنامه داد کم. gelek spas بەڕێزی. خير الله میوانات کم. هەر ساغ بێ. والله من هر طريقة برنامه من تبي پرورده ای که دگیزه من از بحث کم. فەرموو. والله من زید از داغات شوی ما مستاد کم که ام ما مستاد برانبر کارا و برپرس زانن. نه بس هر که روزانه بی تو بریوان سرهیزی بی تو و تنبورانن بی تو. راستی از بینم وکی مرز بزرگ و یا ما مستاهیه اما هنده ما مستاهه تنها بس وقتی خود بن و بریوان ساعت سرهیزی خوب برپرس زانن برانبر واقعین کارا. بله. هر انسان تو صاحب قناعت من از داغاتش حکمت کم. الست كذا تعيين كان چه زراعت دا بید چه کراوای دا بید چه هر چیزی دا بید. اما اف خینکارا یتساز متوان ما مستا دا بید. اما مستا و خینکارا کرو کچت خوب زانن فیش کبرت خوب زانن. بله. اوه کدی بونو من هنده امام مستا مایتا من آگش یا ده بنا خینکارا فلان لا پره فلان لا پره بابت تا یا مال بخوینا شروع که و ابو صلاح که ده بو ما شرع کی. اگر اف خینکارا ملاقات خود و ملاقات شرع کرد و ملاقات پیدا شنید که شنی اش نشا ما مستا زده او ما مستا او ما مستا پیدیوینگ کل وری بید. زبید او ما مستا نوی وری. اب خوب و خینکار شلوه که تو دید یعنی پایده که جنگ اگر او پیدی خینکار بید قناعت من او ما مستانینه. بله. باشه. داخل روی ما مستا که خب طرف زانن برای خینکار خب فيش كبرات خوب كرب خوب ظلم. بله. زۆر سپاس کاک باقی دەست خۆش شلا دەزیت گەلمەمی زۆر سپاسێتت بکەم. بەڕاستی ئێوەشی چێکی جوانە. بەس ئەم بێنە سەر بەرسەبە پرسیارت بینەرت خۆ بدەن. بله. ji ber wextê me jî berev kêmatî çitin. کاک ڕزگاری توێرە ڕووکەی گوتی ئایا ئەف کتێبە بێنە کێمکردن نەباشترە و ئاستە زانستی بلندتر نابێت؟ من هر گوهرینت هنا کرن بس دا آسي زانستی بلند کن. اوه بو پروردت صفریتن بو جيش ما بلندتر. او هر محاولات كان مثلا که نظام نظام دگوهرن یه یه با کتابات گوهرن بس مرم و پیچیه که آسي زانستی بلند کن. دوید و کنینه که زانستی بیتا کرن که بو چی بلند نابیتن. چی نابیت هما اوه و بیتا هما مروف چاوت خوله بگیریتن. آیا اف گۆڕانکاری تێنەکردن سیستەمی دە لێکۆڵین هاتێ کردن و شنیکا گۆڕانکاری بکەن هەما هەر گۆڕانکاریات کن و ئەم نزانن ئایا لێکۆڵین لە کرێ مە PTV سیستەمی هەبی ئینانە یان کێ ئەف سیستەمە داخواست کردیا و ئینەیە؟ بديت نومن يعني برف بلند بونينا شي اسي زانس يعني دفيت فالك وكلينك بيتا كيرن كاني بوچي اي أو أو اشتواكيه أو اش بيرو بروغرامايا أو اش پرورده أو اش تاكيه دفيت مرو بزانيتن يعني بوچي اف اف پیشکفتنه انه چی بیتن. يعني بوچی کسی برپس نینش وی چنده. يعني کس خونا دانید برپس اش وی وی تشتی آیا اوش چه تشتیه؟ تو نابینی اجبر کو هەڵسەنگاندنێک نینە تکاری ده. چت قوتابخانه ده کار ما دیت یکی بژن دوائرە ده. هەڵسەنگاندن بووی کەسی نینە کو کەسێکی ئەڤە جێهاتیان ئەڤە کارت کە جێهەی دەستیوی دیارە. ئەڤە ئەگەرێکی سەرەکی بێت کو کەشمە خوا ویت بابەتی ناکەتە خودان؟ بله اكيد فيد وكلنا كازانستي بو چند بيتا كرن زانای بيجيتن اگر تديت الولاتكي الولاتكي آستي زانستی هات خاره و کسی خوب برپرس نزانی اكيد اف ولاتا دي برف. Xirabûnê ve çîtin. Yanî divêt vê di vekolînek bête kirin kanê egerên dakeftina vî zanistî iş çi ye? Iş qutabî ye, iş mamoste ye, iş va core kitêban e, iş iş va sîstemê di grûpan e. Baş ey behsa meadelê kir aya rast tê de hesabkirin meadelê 10 û 11 bû pola 12. Ji destpêkê ez rêvebera qutabxana bineret im jî bes sebaret vê vê pisyarê yê di amadeyiya gelek rênma têne guherîn. Rênma têne guherîn meselen dê ji destpêka demê dewamê dibêjin ev meadele yê yê bir hesab e. Dê te di mahîka salê dibêjin wela hesab nîne. Yanî guherîn gelek têne tê danîn. Baş ev hemî gorankariye çi ye yanî hemî guherîn guherîn yanî bi rastî jî ev e hema em şîn bijîn egereke ku ew xwîndkare neşid bixwînit yanî nizane çi bikete bixwînit hesab e ne hesab e bi rastî yanî gelek car ev qisaya tê te kirin yanî xwîndkar nizane dê çi kete dibêjit ez nizanim ez bixwînim hesab e ez hindek bijîne min nexwîne hema dema hinkî bixwîne hema te çem edelîne ew hesab e bû te yanî li vê rê ev gorankariye tesîrê Karîgerî gele li derûnê qutabî dikitin. Ev e carê vê dil berçav bigirin perwerde. Nabidin her serê salê biryarek bitu, dumayika salê biryarek bitu, her salê jî sîstemek bitu. Ez bawer dikim hema dê her astî zanistî ê te xwarê. Çimço bilind nabe çimkî em li ser çi tiştî nesekinîne heta niha. Belê, merema perwerdê anku cihê ji me bilindtir bi guherîna va yasaya ew e ku astê zanistî bilindtir lê ket. Bes lazim e yanî vekolînek kiriba ka aya ast çi lê têtin. Herdeya fere. Heke yanî merema we ew e bes astî bilind ken. Lewayî dibêjin bikene grûb, meedelî hesab ken, hesab neken. Aha li vêrê bo me îşkal çêdibît. Baş e sehkene ziyana. Baş e ziyanê tu wê belkî pitir lê bin iş başiyê tu wê. Lazim e yaş min ve her ez dê her çime wê nuqtê ve mirov iş zarokî dest pê bike. Ev biryara yanî hemî iş bingehî dest pê bikin iş zarokê biçîk. Belê. Ser wan bête tetbîq kirin û hêdî hêdî heta digihete qonaxê dimayîkê. Li Yabanê meselen heku qutabî meselen xwe ji baxçeyê çîte dewamê heta dehê bes perwerdeye telîm tê danîne. Heku va zarokê xwe dirist perwerde kir, heku ew çîte digihete merhela telîmê ev xwe dê zanît xwendina baş e, ev xwe dê zanît meselen wî armanceka li ber heye, ev xwe dê zanît wî divê bîte tiştek. Belê. Gelek heta li Swêdî jî Hojîn Xan dewreka ser xwendinê me dîtiye yanî dibêjin yê Swêdî ka çawa dixwînin dibêjin heta pola 80 û yanî 78 jî yanî zarok dema çita baxçeyê û heta pola 78 ew zarok îmtîhana nakitin yanî ew fişara derûnî ser nîne min siba îmtîhanê hey û û qeleqeke de bijîtin ku îmtîhanê hey. Piştî hingî jî dibêjin du mamosta li polê rawestayîne ew mamosta her du polê de her bêhnekê êk şon bû taxivit û û ya ji hemî fertir û ciwantir ew e ku ew daxwazê ji telabit xwe dikin qutabiyê dikin bijinê em ev rûke yan niha em çi bixwînin ew dê bijin bîrkarî an kurdî an filan made ew dê ixtiyar kin mamosteyek ser bon şerh dikin xwendina wan jî şerh e yanî wel wel zarokî dikin ku ew waqean nav vî tişî de wê mumaresê dikitin yanî wel wî dikin da hecî bikin baş fêr bibin me jî wan de. Lê cihê daxê ya me heta pola sê binerat yanî yê welê kirîn ku dibêjin hema tu derçûyî nexwînî jî tu çawa binivîsî lawaz binivîsî lawaz îmtîhana bidî îmlayê bikî her tu derçûyî. Ê heta vêrê zarokê bi xwe çi tu tê tu bêje te hema ez her de çûme û keyfê diketim baş e. Çi di pola çarê mamostayê hey ku di van roja de yanî rasta xwe dayikeka hêja peywendî bi me vekir gotî dema zarokê min çû pola çarê îmtîhan kir nezanî îmtîhan bikit mamostayê yan rêveberî zilehekê lê dayî. Ê ew nizam îmtîhanê bikî ji ber ku te sê sal dî digot hîn tu her der çûyî yanî tu nacihî çi tu bixwînî tu çawa bî tu her sîstem wesane li heldef me. Dema çi te pola çarê gunehekî mezin e tu dibêjî yekser here ber îmtîhanê. Carê wê fêrî tiştî bike wê fêrî zimanê pîtî bike ka cê pîta zan bivîse zan cimla bivîse zan çi fêr bî di van sê salê dî de. Bila bû çend salê dî bişnî ka îmtîhan yanî ya me hemî tiştê me qursayî me wergirtiye bi giranî me wergirtiye. Belê rast e. Ez da mecanî bidime te kak Salimî behsa mebadê heyat kirin yanî mebadê jiyanê kirin behsa behsa tiştên jiyanê kirin yanî terbî perwerde tu behs dikî ku li qutabxanê me behs nate kirin bo çi li qutabxanên Ewropa tê te behs kirin. Wanê eve jî her bi hindê zivrî divêt mirovî yanî her qutabxanekê îxtîsasek hebî tê deronî. Yanî wel qutabiya biketin meselen nike gelek qutabiyet me arîşeyê teyên meselen bîte sebebê hindê neşên bixînin. Heger ev îxtîsasê derûnî hebû heger wel qutabî kir meselen kire cewê xwendinê dê otomatîkî ev qutî bûye dê berê xwe bes dete bi xwendinê. Dê zanît ev arîşê dî xiriyê. tafih in yanî îla mirov bi qelemê xwe bi zanistê xwe bi ava avakirina xwe avakirina miletî jî biketin pitir berê mirovî bidete pêşkeftina miletî. Baş e tiştekî li vêrê bû min hate bîra min kî Hevaleka min heye zarokekê wan a çite qutabxaneka îngilîzî. Dema ew behsa wê qutabxanê dikitin gelek cîwazî heye gel van qutabxanan ev ê hikûmî yê me. Ji ber ku ew bi yanî parekê din ew cîwazî heye bo nimûne zarokî fêrî heta çawa rûniştin û rabîn û xwarin û vexwarin û dibine restoranta çawa çatal û çawa çingal û çawa hemî tiştekî yanî hemî tiştekî jiyanê nîşa wan de wan fêr dikin ser rê niştin û rabîn heta ser axaftinê axaftina ciwan û axaftina çawa daxwaza lêbûnînê bike çawa yanî her tiştekî jiyanê ciwantirîn şêwe fêr dikit wan zaroka medreseka îngilîzî bi pare yanî vê tu parekê bidî bê tu hikûmî ji ber ku yanî bêjin bê beramber ew hikûmî ye bo çi yanî fêrî wan Nîzamê nakidin. Eger ez dayikek im nagehem belkî karê min heye, dayikek dî karê heye meselen rast e em jî heta hedekê hemî dayikek nîşa zarokê xwe dî jiyanê. Lê qutabxane jî mala wê ya duê ye yanî wekî bêjin jî wekî terbiye û telîm jî bêjin e perwerde û zanist Kewate divêtin perwerde jî bikitin. Boçî ev tişte tê de nîne, boçî medreseka pare tê de heye ev? Belê. Manê nav me kurda de ev tişte gelekî berbelav e. Nike xwe tu tu biçiye doxtora jî heke tu biçiye doxtorê xestê çêdibît wisa çavê xwe nedene mirivî wekî miriv çîte doxtorê hesab çîte mehelî. Nike tu biçiye medresê de adî dersê şerh ken çêdibît wisa şerh neken wekî tu bi xwe mamostayê girî pare. Mane ev tiştê berbelav e yanî di nav me kurda de. Ê boçî berbelav e, boçî hebet yanî mebest hemî pare bitin yanî hemî tişt li rêka pareyê bitin. Meriv çêt meriv çêt bi du tişta bêjît ya êkê meselen ê çinkî li dîf digerin ela esas astê zanistî bilind lêkin ev curê medresa evê şinî têne vekirin ser sîstemekê niyê ava dikin û mecalê duwê ez bijim pare jî gelek tiştî dike tu yan ne? Boçûna te yanî. Boçûne bi tenê boçûne ev bi tenê boçûne ez wisa dibînim. Belê ew ev ê ku li wan qutabxaneyên pare her ev mamosta nîn mamosta me yê dîne ku heman wekî bijin şahade wergirtine û heman zankoa texerruc kirine û derçûne. Ev ev qutabxanê şinî vekirîn ev mamostayê tu wa gelek şareza ne meselen di biwarê îngilîziyê de gelek zîrek in yê di zanistî de yê di perwerî de ev qutabiyê meselen çîte va qutabxana bi şêwekê can can perwerde dikin paşî telîm dikin qutabî heta meselen Te şeşê seretayî me ten fêrî gelek tişta dibît. Çi dibît ne wekî wî qutayî bîbîtin evê evê medreseka adî çî tê. Çi dibît ya adî metelen bezê telîmî nîşa den ew jî her ser sîstemê berê ne teknolojiya nûke jî di. Bes evê di niyê têne avakirin ser teknolojiya nûke zanistekê nî tête avakirin. Baş e. Kak Baqî Şêra Dizê wî behsa tiştekî dikir ku hindek mamosteyê heyîn tenê çavê wan serê heyvê ye. Biçar ev bo mamosteyê bi xwe dizorît. Vêt me me heza şûlî hebîtin. Vêt nike meselen ez ez rêveber bim vêt min heza rêveberiyê hebîtin. Heke ez hez şûlê xwe bikem ez ê hez qutabxanê jî kem. Berê min namîten hindê kengê ez ê ratibî wergirim. Bes Belkî mûçe mafê wî ye. Belê erkê wî jî beramberê wî mûçeyî çi ye? Vêt em vê pirsarê jî bikin. Bo erkê mamostay? Ev. Mamosta divêt xwe berpirs bidanît. Meselen ez mamosta me divêt ez xwe berpirs bidanim, divêt em ez tiştekî bikem, meselen berê vê qutabiyê bi deme xwendinê, vî wacibî ser xwe rakem, vî erkî ser xwe rakem. Nebîn me lîvya bi tenê, meselen ev e bû serê heyvê rast e, heqê min e ez ratibî wergirim. Bes aya ez vî ratibî dê ji ber çi wergirim? Min berê çend qutabiya daye xwendinê, min berê çend qutabiya ê pêş ê xistiye, ê da milet pêş pê pêş bikevîtin. Belê. Em hatin dumahîkê dibijne min dumahîk bîne diyara wextê me ev dumahîk hat Hojîn Xan. Di xizarêbûnkî me ke me bersiva pirsiyarekê neda bitin bes baqî baqî me bijitin dibijnê vê lapereyê heta vê lapereyê bixwîne û mamosta dibijit paşî werin bo min şerh kin. Belê bername me bi dumahîk hat kak Baqî zor spas bo peywendîkirina we hemiyan. Zor spas jî bo Hojîn Xanê. Gelek spas bo kenalê Badînan Sad, spas bo pêşkeftina we xelkekê bi xwe ve girêday, her serkeftî bin. Gelek spas berêzî zor spas bo te. Belê bîneran zor spas bo xanima hêja Hojîn Mistefa rêvebera Qutabxana Şaristaniya Îvariyan ya Kiçan ku evro mêvana Îvara Badînan bî. Hêvîdar im evro ke jî cihê razamendiya hewe bitin û babetê me jî geh ji bit hewe û cihê û bi dilê hewe jî bitin. Heta sibehî em digehine êk û digel mêvanekî dî bi xatira hewe Xwedê digel hewe bit.